Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk rêzdar demê Rebbil Alemîn destpêka suret Mumînûn sîfatê îmandarên serferaz û rizgarbûy û bextewer dide diyarkirin. Êkî salûxetê di evan bawerdarê tenê ev ye, Wellezîne hum li furucihim hafizûn. Dehmana xwe diparêzin a ku şehweta xwe demê dirêjin tiştekî dirêjin îlla ku Rebbil Alemînê rêk dabîtê. Îlla ala ezwacihim ew ma meleket eymanuhum. Hevjînê wana çi zalan bîtin jinka xwe yan çi jin bîtin li gel hevjînê xwe ew ma meleket eymanuhum yan jî kenîzek ev ê berhemê cîhadê bo mucaheda zivir nebe. Ji xeyrî van haletê tenê ev her du haletê tenê xeyr û melûmîn in an ku lûmelê nayête kirin kesek vê çendê biket bilakis pîrozbayî lê tête kirin. Kesekê vê rêkê de karê şer'î biketin. Belê pa Femen ibtega werae zalike ji xeyrî van her du haletê tenê ku hevjîn û kenîzek in feulaike humul adun. Ji xeyrî van haletê tenê adûn in sinûr bezên in an ku ew heddê Rebbil Alemînî danay bezan çûn derbas kir. Îden li vê rê bû me diyar bîtin wekî gelek îmam ji wana Îmamê Şafiî rehma Xwedê lê bîtin ku ewil kes îstînbat kirî li vê ayeta henê de Îstîmna an ku destparî, Xwedê hemî cehelê di me parêzîtin. Ev îstîmna a henê bi nesê evê ayeta henê heram e bîtin çunkî ev îstîmna a xeyrî zewacê ye. Îden eger çi evroke hindek bangxwaz derkevin û bêjin ev ayete ayeteka metatî ye, Em şên gele me'na jê binivîsnê nexê. Ev ayeta henê ya rûn û aşkira ye ji xeyrî du şêwazê dî sinûr bazandin in. Îden sinûr bazandin jîk heram e. Lewa girîngiyê bi wê jî nedeyn bêjîn madem ya biçîk e wekî gela zana dibêjin ne ji gunehê kebaîr e. Ê madem guneheka biçîk e em nake. Ne, ne sekê ku ya biçîk e. Sinûr bazandina Rebbil Alemînî ye. Muxalifa Rebbil Alemînî ye. Îden ev ayete wel me biketin da ji îmandarê di muflih bîn, da li fîrdewsa e'la bîn. Xweş evê tawana henê dîr bêxîn Rebbil Alemîn me we serferaz û bextewer ke li dinyayê axretê û barekellahu fîkum.